Xwe pirsî çima pelê dara kişawlo dara min ket deqakê. Qut û girover, tovên gulberojê, qalikê şeytanoka û heta pêlên av û deryayê. We ti carî ji xwe pirsî çima şêweyê wan awan e û çima giş nêzîkî hev in û çima gelek şikil û şêweyên wek vana di xwezaya me de zêde ne, heta di laşê me mirova de heye. Ev rêjeyên matematîkî perçak ji xwezaya me yê û bandora wan li ser xweşikbûnê heye, ser karhatinê heye û li ser şêweyên zindiyana heye. Lê çawa? Ji berê di şêweyên lewlebî bala mirova kişandiye. Mirova digot çima gelek ji dora me hene û li bi rengek lewlebî û giştî nêzîkî hev in û li her derê tên dîtin. Dandu dandu gîhan hejmara zêrîn ew jî hejmarek matematîkî û gîhan peyhatiya Fibonacci, zanyarek îtal e. Em ê ji gulberojê dest pê bikin kî janê ji dendik û ilûma hez ke gerek li min gudarî bike. Û bala xwe dayê gulberojê di ciyek teng de û bi rengek matematîkî gelkî xweş. Ewqas tovik di ber hev çêdibin navik û li gor hejmara Fibonacci. Bi vî rengê hanê dikare enerjiya rokê li gor xwe û têra xwe bimêje. Ji aliyekî din û li qalkê şeytanoka dinarin ew jî li gor vê hejmarê û li gor vê logaritmê mezin dibe wilo bi rengek lewlebî. Ev tişta alî wî dike berêberêk xwe biparêze û ya dida jî cihî wî xurttir dike û dihêle gelek av û xwarin têkevin dirî di gi jiyanayî berdewam bike. Heta pêlên avê jî taybetiyên fîzîkî li dû wê hene. Yanî tiştek wilo ji ber xwe çênebûyî di vê xwezaya hanê de. Û bi xêra van taybetiyê hanê û mersela Fibonacci dihêle enerjiya wê bi rêk û pêk bibe. Ez karim heta sibê ji wer qala hejmara Fibonacci bikim lê ez serê we gelkî naêşim. Ez ê we bibim ser vê dara hanê û nê bêtir ji min fêm bikin. We bala xwe dayî, we ji xwe pirsî çima pelê dara kişawlo dara min ket deqakê. Çima pelê dara kişik wek hev çêdibin û çima te bisekin û çima gi dar mezin dibin şaxê wan giştika ahwa vedibin. Yanî ne ji ber xwe de ev rengê hanê çêdibe. Ev e giş li gor hejmara Fibonacci û li gor logaritmekê çêdibe û ev tişta alî wê dike jî gi gelek enerjî û germa rokê ber xwe dibikişîn. Min dixwest ez bêjim xweza bi zimanê matematîkê hatiye nivîsandin. Û tiştek ji ber xwe dûlo çênebûyî. Û kurda jî bala xwe bidêne di çand û hunera kurdî destan de ji berê de bi hejmara zêrîn kar dikirin lê hayê wan jê tune bû yan jî nizanîn bi nav bikira nav tiştê han. Piştî van gotinê qut û girover pirsa min ji we. Hûn zanin çend cara hejmara Fibonacci di laşê me de çêbûyî? Binivîsîne di înternetê deyn laşê mirova û hejmara Fibonacci. Ez ji wer siviktir bikim. Deynin destê mirova û hejmara Fibonacci. Hûn ji min netirsin.